به دستپێکە ئێریشە ڕێخستنە داعشێ را لەسەر هەرێما کۆبانی دە ئێلوونە ساڵا بوریدا و پشتی کۆشبەریە خەلکێ وێ بەر بە باکوڕێ کوردستانê û welatê Tirkiyê ta vê demê bi hezaran ji malbatên Kobanî li gelek parêzgehên bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dimînin û yek ji wan parêzgehên ku ta vê demê xelkê Kobanî lê dimîne parêzgeha Mêrsînê li welatê Tirkiyeyê ye. والله سبب ملتي ما كوتا فيدر ميرسين بوجارك شغل ليه بستان لي برن ملت فقير شوار لي دابر دبي نفس الوقت ملتي خدي راسمولونجي كون محل شوار فكن محل فدبن وشغل منطقة كسياحي جي تسوني إك شوار يعني وقتي خدر بوسكي پشتی ڕزگاربوونا باژار û piraniya gundên Kobanî rêxistina Daişê hîn bi hezaran ji malbatên Kobanî li Mêrsîna Tirkiye mane û ta vê demê venegiriyana welatê xwe û ew sedema venegera xwe bi nîrên jiyanê yên dijwar li Kobanî û tunebûna derfetên kar da girê didin. Tunarî Kobanî mesela kê millet li wê derê çi karî bike yekî 10,000 xwe hene mesela kê here çi bişxole çi kar bike yani tişektirne li wê derê yani ev mişkela millet nikon veger herine bajarê xwe Kobanî taban em dixwazin vegerna Kobanî em dixwazin ev milletê xwe da soğuk herê me zoğuk milletê me warê me merî dixwaze herê bes ev mişkilê ev waya. Malbatên ji Kobanî yên ku li Mêrsînê dimînin ti aliyên siyasî û sazî û dezgehên xêrxwazî û hawarçûnê alîkariya wan nekirine û ew li koçberiyê ji ked û xuya eniya xwe debare jiyana xwe dikin. يعني كاسي وليكوري معنا كر بالي كيشكو مجلس وطن الكردي يعني كاس نيزك جامع نابو غير مورا قال مثلا شو منظمات انساني الفيركي ملاتي ميرسي نيجيشكي كاسي تو وليكوري ورا ناكر وهوريك دوجي بر ملاتي هوت فر شغليو فري وانجي يعني هوريك دوجيشكي خور يعني اوجي ملاتي مي كردن تركينا طبعا تەوی dijwariya nîrên jiyanê li Kobanî û rihetî û aramiya wê li Mêrsînê û bedewiya deryaya wê jî lê tehma devê xelkê Kobanî li welatên biyaniyê tune ye û tevî ku ew dûrî mal û xaka xwe ne jî lê ew kok û rehên xwe di Kobanî de dibînin. Tim çavî me li Kobanî ye em li vir li hev kom dibin dixwazin tiştê xwe berê bîne balê xwe sebra xwe bi hev bînin lê ku em heta li hev kom dibin em di çavê me û di qafî me de bînê ku em li ser kaşê miştenûr berkiriniştîne ne li ber behrê ne ji ber ku tiştê li wê derê çi qas çetin bê welatê me re bû xweştir bû û kêftir bû dimîne li vir em bi xerîbin. Piştî her du parêzgehên Riha û Amedê li Bakurê Kurdistanê parêzgeha sêyemîn ku hejmareke mezin ji xelkê Kobanî lê dimîne parêzgeha Mêrsînê li welatê Tirkiyeyê ye. Çi qasî ku ew li bajar û welatên xweş û avakirî bimînin û nîrên jiyana wan baş bin jî lê xelkê Kobanî welatê xwe ji hemî bajar û welatên dunyayê xweştir û baştir dibînin û hîviya wan ew e ku ew rojekê bikaribin vegerin Kobanî û wekî berê jiyana xwe li ser xaka bav û kalên xwe bidûmînin. Emer Kalo, Rudaw, Mêrsîn.